Guhdarê hêja û qedirbilind, em ê îro jî şeş navê Xudan bînin pêşberî we û hûn ê guhdarî bikin. Esma ul Husna bi navê Xwedayê herî xweşik. El Mewla ew ê ku perwerdagera Xwedayê mezin e, arîkar û piştvan e ji bo bawermendan. En Nesrû ew ê ku di her kar û barî de arikariya kesê bivê dike û vêca kesê ew ê jê re arikarî bê zora wî nayê birin û kesê ku ew tek bibê arikariya wî nayê kirin. Ez Semû ew ê ku bi gotina piste pistê û yê bi dizî û bi gotina aşkere û yê xuya û bi hezer û belkî bi tevaka dengê ew ê çiqas hur û gur bin jî û ew ê ku bersîva lewkaran didê. El Beserû ew ê ku di alema ne li ber çava ye û li ber çava bê hemû heyanî bînerî û di dewanê her çiqas ew ê veşartî û aşkere hur û gur bin jî. Eş şehîd û ew ê ku li ser mexlûqê xwe hazir û zervan e û li ser xwe bi yekitî û di dadperweriya şahideyê didê û dema bawermenda wî yek di derînê û li ser rastiya wan şahdeyê didê û ji bo pêxember û melayketan jî şahadeyê didê. Er Reqîb û ew ê ku bi mexlûqê xwe dizanê kar û xebatê wan dihejmêrê û vêca ne çawişkendina meyzekirê ên ji heyalê didê dilê û li ber winda nabê. Silavê Xudan li ser pêxember û malbata Birahîm û dost û hevalê me be. Silav û rêzdarî bimînit xêr û xweşiyê de bi xatirê we.